Belê temaşevan hêja em careke dî vedigerin mêvanê xwe Doktor Kemal Seydo. Doktor em zanim heger deng baş tê min pirs kiribû derbarê agahî tinê hişyarî ji van penaberan ne bes e. Hûn weke rêxistin çi têkiliyê we li gel heger em bêjin Netewên Yekgirtî yan rêxistin navdewletî hene ji bo başkirina rewşa penaberan. Wekî em dibînin ev penaberin bi taybetî yê Rojavayê Kurdistanê rastî mirinê tên, rastî heta niha jî di daristanên li devera Serbiya dibêjin ji bilî ku sê kesan jiyana xwe ji dest daye, ji bilî ku heşt kesîn dijî heta niha çarnivîsa wan ne diyar e. Keke Cîhat bibûre peywendî ne baş e car care dawa lêbûrinê dikim ez ê berdewam bikim. Wek ku gavî dî jî min behs kir rewşa penabera gelekî zehmet e. Rêxistina me rêxistina piştgiriya gelên di bin gefê de gelek caran me dawa ji hikûmeta Almanyê her wiha Yekîtiya Ewropa kiribû ku alîkariya penabera bikin. Berî vê bi demekê li Berlînê konferanseke nêvdewletî di bin serokatiya Wezîrê Karûbarê Derva yê Almanya Birêz Steinmeier hat lidarxistin. Di wir de wan welatan soza wayekê dan ku pereyên ku terxan yan jî tên terxankirin ji bo penaberên Sûriyê bên zêdekirin. Heyf û mixabin heta niha ew soz nehatine bicîanîn. Em li ser vê daxwaziyê berdewam in. Eger tu bipirsî em konkret niha çi dikin? Niha hevalekî me ji rêxistina me birêz Doktor Faqî Resûl li herêma Kobanê ye li ser sînor e û hinek alîkarî ji aliyê rêxistina me ve kom kirî û li wê derê belav dike. Her wiha ji bo herêma Efrînê û ji bo Qamişlê di eynî wextê de ji bo penaberên Deşta Nînewa û Şengalê. Tiştê ku em dikin yanê em dikarin em dikin lê wekû min got heta ku şerê Sûriyê bi dawî nebe trajîdiya penaberan bi dawî nabe. Divê em kar bikin ji bo ku ev şerê qirêj bi dawî bibe wekû we jî niha di deng û basê xwe de got yanê tawanên şer tên kirin ji aliyê rejîmê ve her wiha ji aliyê rikeberiya Îslamî ve heta ku şer berdewam bê ev trajîdî jî berdewam bê. Divê em çareseriyekê ji vê şerî re bibînin. Loma jî em piştgiriya daxwazên De Mistura dikin ku çareseriyên herêmî bibînin. Doktor demê me gelek nema. Spas gelek spas bo Doktor Kemal Seydo ku li Elmanya tu me re bû derbarê mijara penaberan.